Piştî nêzî bazar rojan ji rawestandina şerê di navbera hêzên rêveberiya Xweser û hêz û milîşeyên rejîmê û vegerandina aramiyê li seranserî bajarê Qamişloyê hate diyarkirin gonîşanên şerekî nû rû didin. Çalakvanên Kurd ji bajarê Qamişlo ragihandin ku hêzên rejîma Esed 24 demjimêr dane hêzên Kurdî yên bi ser rêveberiya Xweser ve dago girtîgeha elaya vegerînin ji rejîmê re. Heroha dive hêzên Kurdî hemû çek û tirimbêlên leşgerî jî vegerînin ji rejîmê re. An jî dê ew yek aloziyeke mestir rû bide. Vegerandin û rûdana şerekî nû li gorî rayedarên rêveberiya Xweser girêdaye rêjeya pêkanîna rêkeftin û plana agirbestê ji hêla rejîmê ve. Ew rêkeftina got ji 8 xalan pêk tê û yek ji wan xalan hemû deverên gotketine destên hêzên rêveberiya Xweser de dê di dest wan de bimîne. Heroha nabe rejîm îşê xwe ji karê millet bîne. Li hêleke din û weke nîşaneke din li ser rûdana aloziyê û şerekî nû li bajarê Qamişlo ew e got rejîm xwesteka hêzên rêveberiya Xweser derbarê jihevxistina milîşeyên berevaniya niştimanî yên girêdayî Mihemed Elfaris rejîm ew xwestek red kiriye û qebûl nake got heman milîşeyan jihev bixe. Bendeke din got rejîmê taniha pêk nanîye. Ew e serbestberdana girtiyên Kurd li ba rejîmê heroha tawîdkirina kesên qurbaniyên topbarana rejîmê. Rayedarên rêveberiya Xweser ji aliyê xwe ve gef li rejîmê kirin û gotin ku eger ew bendên rêkeftinê pêk neynin, dê hêzên rêveberiya Xweser yên rejîmê ji tevahiya cezîrê derxînin û dive li gorî heman rayedaran dive rejîm pênasînê bi sîstema federalî ya Rojava û Bakurê Sûriyê bike. Çavkaniyan ji bajarê Qamişlo dana zanîn go aloziya di navbera rejîm û hêzên rêveberiya Xweser de bû sedema koçberkirina bidehan malbatan ji her du taxên elaya û tey ber bi navçeyên gundewarê Qamişlo de.